وزارتا بەڕەوانیە یا رووسیە ژناوبرنا ئێرشبرێن بنگەها حمێمیم یا رووسی li Sûriyê eşkere kir. Ajansa Sputnik ya Rûsyê li serzarê Wezareta Berevaniya ya Rûsî ragihand ku hêzên wan grupa çekdar ya ku bingeha himêmîm ya Rûsyê li Sûriyê di sî û yekê heyva duwazdan ya sala borî de ermanc kiribûn ji nav bir. Ew ragihandina Wezareta Derve ya Rûsî hat piştî tewanbarkirina wê ji grûpên leşkerî yên li bajarê Idlibê li Sûriyê dimînin bi berpirsiyaretî di ber wê yekê wê êrişê di hevdemî şîroveyên cuda derbarê hebûna pêwendiyeke Êran an Amerîka di wê prosê de hebû. Li gor Wezareta Berevaniya ya Rûsyê ku wan enbareke balafirên bê balafirvan li parêzgeha Idlibê du proseke taybet de ji nav birine. Rojnameya Krasna Zvezda ya bi ser Wezareta Berevaniya Rûsyê ve doh daxwaz ji welatê Tirkiye kiribû ku kontrola xwe li ser grûpên çekdar yên li Idlibê kiribû tûntir bike. Heman rojnameyê her wiha got ku hemû balafirên bê balafirvan yên bi wê êrişê rabibûn ji beşê başûrê Rojava yê bajarê Idlibê li Sûriyê yên dibin kontrola grûpên çekdar de firyabûn. Wezareta Berevaniya ya Rûsyê daxuyaniya xwe de gotibû ku wan cihê grûpên têkder weke wan binav kiribû destnîşan kirine. Ew jî li sînorê parêzgeha Idlibê û di dema amadebûna wan de ku swarî baseke biçûk ya veguhestinê bibin hêzên Rûsyê ew jî nav birin. Biriya çekên pêşketî yên bi navê Krasnobol û balkişand ser wê yekê ku balafirên çavdêriyê yên hêza çekdarî ya rejima Esed beşdarî di wê prosê de kiriye. Li gor heman Wezareta Welatê Rûsyê istixbaratên leşkerî yên Rûsyê li Idlibê cihê kombûn û embarkirina çekdaran ji balafirên bê balafirvan ve dîtin û ew embar bi êrişeke pêşketî de ji nav birin. Şêrîn Kîlo Ark.